ev xwenîşandaneke bajarê Kobanî bû. Li vir, Kobaniyan her roja înê li dijî rejîma Esed dengê xwe bilind dikirin. Xelkê Kobanê, ku ji bajarên yekemîn bû li Rojavayê Kurdistanê, derdiketin kolanan û dengê xwe li dijî rejîma Esed bilind dikirin. Ji ber wî dengê bilindê Kobaniyan li dijî rejîma Esed, çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD beriya 4 salan gulle bi ser xelkê de barandin û di encam de welat hesê şehîd bû tenê da ku dengê Kobaniyan kêm bibe. Di roja nehê meha yazdaniya 2012yan bi navê îna hemî çûn ji bo Şamê hatiye xelkê Kobanê weke her roja înê derketin kolanan û li dijî rejîma Esed ban kirin û daxwaza rûxana wî kirin. Li ew xwenîşandana mezin û bilindbûna deng û duruşmên wê bû cihê nerazîbûna rejîm û PYD û ji ber wê yekê jî çekdarên PYD gulle bi ser xelkê de barandin û di encam de 4 ciwanên Kurd birîndar bûn, yek ciwan welat Hesê bû ku piştre û ji ber giraniya birînan li Tirkiyê jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Welat Hesê 17 salî kurê Mihemed Salih Meho endamê Partiya Demokrata Kurdistan li Sûriye El Partî bû ku niha bûye Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji ber giraniya birînên xwe li nexweşxaneyeke Entabê jiyana xwe ji dest da. Milletê me Kobanê ji Karamanê herkes bi hemê xwe bigirin. Şehîdekî me taya, şehîdek ku denî me şehîd hate kuştin. Di rojeke weke îro, hemû welatiyên Kobanê pêşwazî li cenazaya şehîdê Kobanê welat Hesê kirin û bi duruşmên şehîd namre û bila çekdar ji Kobanê derkevin, bi axê hat spartin. 4 sal li ser şehîdbûna welat Hesê re derbas bû û hîn kojarên welat Hesê li nav bajarê Kobanê dimînin û tu sizayek jî ji bo wan nehatiye dayîn û dibe ku kesên bi kuştina welat Hesê re berpirs bin, niha di postên xwe de hatibin bilindkirin û ev xelkê ku di merasîmên bi xakirspartina cenazaya şehîd welat Hesê de jî beşdar bûn, niha peraniya wan li derveyî Kobanê dimînin ku ji ber astengiyên ku PYD li pêşiya wan datîne û xerabiya rewşa ewlehî hîn venegerêne Kobanê.